Destpêkê em bi xêrhatinê hevalê xwe YCŞ'ê dikin û YBŞ'ê û hem jî malê me yê Êzdiya li derê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Helbet rizgarkirina Firyal ne yekê bû û ne yê dawiyê ye. Salên dirêj ji destê DAIŞ'ê zilm û zordarî û tehdeyê ku li ser hatiye, ew êşê ku kişandiye, ew azarê ku kişandiye, helbet bi rizgarkirina wê ew bersiva herî xurt bû li hember vê êşê ku kişandiye. Ev tekoşîn bi berxwedanê ku tê raberkirin wê hemû planên DAIŞ'ê, planên sîstemên ku dixwazin çanda Êzidîtî ji holê rabikin, Kurdên Êzidî qir bikin, yê bi bersiva herî xurt. Em jî wek YPJ helbet çawa ku me her tim ew soza ku me daye, ew erk û berpirsyartiyê ku me hilgirtî ser milê xwe, em xwedî li gelê xwe derkevin, taybet gelê xwe yê Êzidî, jinên Êzidî, keçên Êzidî, ew soza ku me daye, em ser wê soza xwe ne. Keç û jinên Êzidî ku çarenûsa wan a heya roja îro ne diyar e, em ê wan jî rizgar bikin. Ew soz yê her dewam be, ew tekoşîn, ew hewldan, ew berxwedanê her dewam be ku hemû jin û keçên Êzidî em rizgar bikin, jiyaneke bi ewle li ser axa xwe, nav gelê xwe de, bi çanda xwe, bi ola xwe jiyaneke wisa bijîn. Carek dîtir ev xêrhatina hemî kesên li vê derê amade dikim. Bi hêvî me ku jiyaneke azad, bi ewle ji Firyal re di nav malbatê xwe, li ser axa xwe, bi ola xwe û bi çanda xwe ve jiyaneke wisa jiyan bike. أنا بشكر كتير كتير وحدات حماية المرأة أنهم خلصوني من إيد الدواعش. ومن كم سنين ما رجعت على سنجار، من 9 سنين هلا راجعة على سنجار، راجعة أروح أشوف أهلي وفرحانة كتير كتير.